ji dijminên xwe hez bikin, lê ez ji we guhdaran re dibêjim. Ji dijminên xwe hez bikin, qenciyê bi wanên ku ji we nefret dikin bikin. Dihayên qenc ji bo nawan bikin, yên ku nifran li we dikin. Ji bo wan ên ku xerabiyê bi we dikin, diha bikin. Yê ku sîleyekê li lama te bixe, ya dîn jî bide ber. û eger yek ebayê te ji te bistîne, kirasê xwe jî bi dest ve berde. Bide, her kesê ku ji te dixwaze û tiştên xwe ji wî yê ku ji te distîne bişûn de nexwaze. Çawa ku hûn dixwazin ku xelk ji we re qenc bin, hûn jî wisa ji wan re qenc bin. Eger hûn ji wan hez dikin, yên ku ji we hez dikin, gelo çi fayda wê ji we hebe? Çimkî gunehkar jî ji wan ên ku ji wan hez dikin, ew jî hez dikin. û eger hûn qenciyê bi wan bikin, yên ku qenciyê bi we dikin, gelo çi fayda wê ji we hebe? Gunehkar jî wisa dikin. û eger hûn bi deyn bidin wan ên ku hûn bi hêvîne ji wan bistînin, gelo çi fayda wê ji we hebe? Gunehkar jî bi deyn didin gunehkaran, da ku tiştê dayî bişûn de bistînin. Lêbelê ji dijminên xwe hez bikin, û qenciyê bikin, bi deyn bidin û li hêviya vegerandinê nemînin. Hingî xelata wê mezin be, û hûnê bibin kurên yê herî berz. Çimkî ew ji nankoran û xeraban re qencgar e. Dil bi rehm bin, çawa ku bavê we jî dil bi rehm e. Pirtûka pîroz, İncîl. Silav û rêz xweş bû birayên hêja.